از نهادرم جامعه کی از بخوندم مال خو از عزمادم مال خو او جامعه جی آرنولد از باور دکم هنگش و نازدکن لیستگوان جهانی لاعب عالمی یانجی اکتر جهانی ام بیجن ممثل عالمی هم لیستگوان لاش جوانی بو حسن بادی بلدنگ وقتی گوتن تزانین و هم جی بو اکتر هذا قاكم رياض خوشاش لكن افريز باوردكم بشي گوچو امريكا جيانا خلور بردوام كر خاني وي كرن وكو موزيخانه كي كرن وكو متحفه كي نها اجباسي داكتم نزيكا نفس عتجا فيا هي مشي حياني جي خاني وي قولي وفاي از دفيريا خوشر دمشم دنافي درسانا هار دنافي غابيرن وندي بينن واولو گیش ناو وی کسکایر وی دارستانی ریز وی غابیره نزدیک 20 دقیقه هینمایی وی که نزدیک 5 دقیقه مشی لحد و آلیارتین یک بمشی وی گوترون بلاد خوب ده آلی کیش بیالی وقت گوجی باسک او تی حیاوی دکی براستی وای بس از بند داوی باسینم مام و ناو نشانی اف وای آرنولد و وای evcinek zanyarînin kertma kertî êm mezar çardin notî daşkandin ser henin wa yazdı evcî kengî vezbê kengî tê girsin derbaskirina dawî pênc û nîv e lîstikvanê laşciwaniyê û akterê cîhanî Amerîkî Almanî Amerîkî وای اف کرتاوی 14 سنتی دسپیکا خانی هربت جتی که تیارشون که جندر ده لوده کی از پیشی در باس سیور به محلا کاش لیور هایی و امریک پیشوازی آمد که لوده کی اوه آدم که بو حاکم کالیفرنیا جی او ji dengî watî hat dengî danîn dibînin divê axiftina xwe jî divê ez dixwazim carekê cara dîsa vegerim tal cê bajarê ku ji dayîk bûyî lê welî dîye ev tiştî pêş ve dikim belkî ji gelek are cê dilxweşiyê interesant e ji bo wilo ji mir bi rastî tiştekî gelekî xweş e yekî wekû Meran Elxanî wî bû hestekî xweşê dizane ev kesê navdar li vê dekê wilo mezin bûye خاص نه تابلو دانی li vê dekê hûn dibînin şevegelek saham ne şevekî textîvî ye
Varbereke jî wê nivî zanîne ser textê xwe yî. Ev jî xwe dibistanê bûn, medreseyê bûn. Ev jî masa wî qîya ku ser dixwend. Seda pênal. Ev jî pênûsîn e. Heçî xêzkê şahî mestera wî. Ev cilvêdekê tepreşa wî bû, an jî lewha wî got ser dinivîsand. Ev jî hinek cilîwîn in. Sol pêlavên min in. Belkî wextê de me esker bû. Navayê navê wî jî medalya girdin wan. Dixin hûstên xwe di dema leşkerê wan. Ev jî hinek bawernameyê wî nêgostindin in. Yekî li wekî navdar him di warê werzeşê de, riyada de, him jî di warê akterbûnê de, em bêjin temsîlê de, lîstikvaniyê de. Mirovekî wilo zîrek jê hatî ji vê devera han, ji vê xaniyê han giya heyanî cîhanê tevdî, giya alemê tevdî. Ez nizam hesekî gelekî xweş, ehsasekî xweş bi rastî. Nizam ji ber enkî ez jî wilo pê bandor bûm piçkîyînkî me li fîlmê wî guhdar dikir, me li mesela dwarê werzişê di riyada de me wilo wî çopand. Nizam heger ev hestaya jî tê ji we re wilo ev ehsasîgehê we jî îro rot li xaniyê vî kesî han, ev kesî herî navdar hûn dibînin. Ev jî ego fîlma fîlmê pê çêkirbûn. Bi vî rengî rahînan dikir, tedrîb dikir. Ev mîtoraya jî hûn dizanin bê kîjan fîlmê de ye. Wan nivîsandî ha sala vîsta bêbî hûn dibînin wer vir nivîsandin ev axiftina wî navdar, gotina wî yan jî hevoka wî, cumla wî herî navdar di fîlmê wî de Terminator din. Hasta la vista, baby. Camêr ji vî xaniyê han, ji vî cîhan giya heyanî cîhanê tevdî. Ji van hesna hûn dibînin rahînana xwe kir, tedrîba xwe kir û li cîhanê tevdî yekem derdiket. Li ser asa cîhanê, li ser mistewa alemê gişî. Piştî vê jî bû lîstikvan jî bû mumessil, bû akter. Dûra jî bû hakimê Kalîforniya. Hûn dibînin navê fîlm ji wan nivîsandin Terminator. Ev şûrê han jî ava ye. Şûrê biral vêdekê danî dibe destê xwe nede neşkera maxwe re. Ev jî zanyarî ne, malûmatên derbarê wî de. Ev jî medalya û xelatê gowergirtinên stendin e. 2001 war Arnold Gleichsam als Botschafter von Spirituelle Übersetzt in der Evahan jî odak din e. Li vir jî odak din e. Ev jî ser vê de wek peykerekî wî çêkirine, wek timsalekî. Qîşqîşa ji van textatê hingî kevnin. Ev dumbilî wî ego lîstin. Ev amêrên
kartanên aletê bi kartanên hesnê bi kartanên dibînin. Wek min got ev cî belkî ji gelek kar ciyekî cêxweşiyê ye bi rastî yanî interesant ji wan re ciyekî balkêş e. Ji ber ev kesaya ne tenê bêjin werzişvan bû an riyadî bû lêbelê û him jî bû hakim bû berpirsek yanî bû mesûlek li welatekî wek Amerîka. Hûn bala xwe bidin bêçi Amêr kartanên ev ji bo sîngê masîngê ha hûn dibînin ê werzişê dike riyada dilîzî zanibê mebesta min çi ye û zanibê ew çi ye. Ev jî matbexa wan qey hiç xweşik raxistine be. Wek wê ême jî hebûn ha berê. Wek vanan kartanên ser gazê ne me gaz dixist vir de û li vê dekê fitîr bû tevê xisaya. Ev jî masa xwarinê bû ev jî lîska wan bû. Ev lîskaya Almanya gelekî em bêjin nav Ewropiya de navdar ev lîskahan. Ev giş xeyk erebe tim nebûn wan çaxa ev kartanîn. Hûn dibînin li vê dekê matbexa wan a. Ev çavû xeza wan. Ew çi kevne. Hûn dibînin ev bircaya jî bircê saetê ye wek min got gelekî navdar e di wêneyê wan di tabloa de gelekî bi kar tînin. Çi tiştê çi entîkê xweşik ciwan hene ew jî terazû ye ha mîzan e. Vay wek terazûyekê vay mîzan jî li vê dekê ye. Vay çend ev çi pêncî gram pêncî gram pê ne kîloyê. Şûşe qedehê wan û xetermîzê wanî tişt veşartin. Nemlîya wan xweşik e bi rastî. Ji xwe re anaca vî tişekê zê pêş wekim li vî tişî nikarim bê çi ye. Ev tuvalêtê wan wilo bûn hûn dibînin ev tuvalêtin racîn wî kevirê han ji xwe dibînin çi bi serê ecêba ye. Hûn qaxeta dibînin ev qaxetê rojnameyan in. Ê cerîdanê jî ev qaxetana berê bi kartanê jî Wikileaks e. Berê Wikileaks tune bûn qaxet ev ê rojnameya ê cerîda bi kartanî. Ev jî hinek muhrin xitm in. Ha kerta gomkirî ana zê muhrekê rêxin ji bo tinasbekê li vê dekê bû tu vê kertê veşêrin. Val vir jî nivîsandine. Ev ê a bodybuildinga wî ye a laşciwaniyê yê ev xitma wê ye. Ana zê kerta godanî me ez ê vêya xitmê rêxim. Ev jî tevdê pokaliyan jî camê gistandin kasê gistandin e. Hûn dibînin bi nava nivîsandine Kurt Marnol, Mr. Austria. Yani herî xurt bû lê Nimsa. Wênê wan bi hevdûr e. Ji ber evî ev tiştê cem Arnold nas kir û wî ew bi ber cîhanê xist ber alemiyê ve. Evahan jî a gopê xanî germ dibûn. û ev dîtiyê mekîna goşt hûr dikir. Xwe binebe çi bi serê ecêba ye. Ev jî agê hevîrma hevîr nan manan çê dikin ser vî darî ser vî textîn. Ev jî hîter e ê got qey bi kartanî tişma tişt çay maçayê ser çê dikirin kavê çi bû. Baçkê wanî desta hîna.
اف جي مرة درت كذا اف حوشة وانه اجي بخشي وانه واي داري واني تريجي قيهبون تشتبه تريجي ليكتنا وانه نا حرصني تريه ترشني اف درفة خانية درفة دولو يبرا اف بيكري هانجي الفردانين اف حوشة مالا وانه لبي حوشة هان حسنش خوردانية وبيفداد القانجاري شخولو قرامي في موزيخانة هان موزيخانة أرنولد بداوي هات درباوي جاف بيكرا البيشا مالي هي وقوت ميز بيجم هر مرج موزيخانة كي درت كاوج متحفكي جيكي تايبت هي بفروشنا تشتين وي مجي اف كرين بين جورا كرين اف مرا كار لسر جيكي هسنخه بيفتي لسقانتن رج باجاري أرنولد باجاري تال گریدای گراتس لنمسا. حیا ویدیو دین بمن خوشیه سلاف.